Di kultura Ereb de gotinekî gelerî heye. Çi dibêje ev gotina hanê? Dibêje kujer kuştiyê xwe dikuje û di cenaza wî jî de dimeşe. Qaşo ku yanî bûyerê dike û xwe li bûyerê nake xwedî. Ev gotina ku gelerî ye, ev meteloka hanê, ev gotina hanê sedî sed sedî hezar li ser PKK pêk tîye. Bi deha bûyer hene, PKK yanî endamê xwe yên serkirdeya xwe kuştiye û wan şehîd elan kiriye û cenaze û merasîm û çîrok û çîrvanoka ji wan re amade kiriye xwe di nûçeyê jî didî. Ji bo Reza Altun û ji bo Elî Heyder Qeytan cenazeya û merasîmên bîranînê li bajarên Ewropa li dar dixin. Derewekî mezin jî dikin û vê derewa mezin bi kutleya xwe didin qebûlkirin. Tevgera xapoçî ye. Jixwe em nikarin niha navê bêjin PKK ji ber ku xwe fesex kiriye. Zaten PKK ne di kongreya xwe ya duwazdemîn xwe fesex kiriye. Di 2025 PKK di kongreya xwe ya sîyemîn de felî di kongreya xwe ya sîyemîn de PKK xwe fesex kir û tevgera apoçî, tevgera xapoçî dest pê kir. Nema PKK. Tiştekî ku eleqeya wê bi PKK bimînin nema. Dema ku Apo bû dîktator, bû sultan, bû Harûn Reşîd û jin li dora wî pir bûn, wê çavê tiştekî navê wê PKK nema. PKK sekinî û xapoyîzm, apoyîzm dest pê kir, tevgera apoçî dest pê kir. Niha Apo li Îmralî li me temaşe dike û baş dizane ez çi dibêjim yanî. Yek ji temaşevanê Xanî TV Birêz Ebdullah Ocalanê ne tenê berpirsên PKK ê li Qendîlê û ê li Rojavayê Kurdistanê li Xanî TV temaşe dikin. Ne tenê berpirsên PKK ê di nava Dew Partî û Çeqilmas Partî li Xanî TV temaşe dikin. Apo jî li Xanî TV temaşe dike. İstixbaratê Tirk, mîdiyê Tirk jî li Xanî TV temaşe dikin. Ji ber ku dengê cuda, nerînê cuda, helwesta cuda a Kurdewar di ku bi rastî nasnameya Kurd diparêze heta niha Xanî TV ye. Em vegerin mijara xwe. PKK niha bi vê bûyera hanê gelê Kurd mijûl dike û dixwaze çîroka fesexkirinê û teslîmbûyîna Apo, teslîmbûyîna PKK ûlo bincil bike, veşêre berê gelê Kurd, berê kutleya ku hîna bi tevgera xapoçî bawer e, hîna li pey xapandina vê tevgera hanê dimeşe, berê wan ji teslîmbûyîna tevgerê dide aliyekî û dide çîrokên şehadetê û hevalê Fuad û hevalê Elî Heyder Qeytan û hevalê serokatiyê Önderlik bû û Reza Altun û hevalê Reza Altun bê çi xêra Xwedê bû, çi şêr bû, çi qehreman bû, çi mêr bû û ji van derew merewê ku em di medya apoçî de, di medya xapoçî de dibînin. Werî qunaxa sal û nîvekî 2 sala jî me behsa kuştina Elî Heyder Qeytan kir. Yanî li ser Facebookê, li ser Twitter, li ser YouTubeê bi şêweyekî zelal me behsa Elî Heyder Qeytan kir ku PKK wî tasfiye kiriye. Çima wî tasfiye kiriye? Ji ber ku dîn bû, yanî hişê xwe çû, bi kevira re de axivî, bi dara re de axivî, bi ne ku gihaştibû wê qunaxa em bêjin sofîzm yanî ûlo pir hestiyar Elî Heyder Qeytan negihaştibû wê qunaxa hanê lê ji ber ku
مجیه خواندا کربو هشی خواندا کربو جعالی پسیکولوژی روشاوی پر خراب بو دگریا چیرو دجونا ج پککی و ج آپوژی ردکر gelek yeni rewşekî pir nebaş debû, rewşekî pir xerab debû. PKK bi emr û telîmatê Cemîl Bayîk wî xistin şikeftekî, da wî kuştin. Niha di rêxistina PKK'yê de bûyerên bi vî rengî hene. Bûyerên ku kesên ku ji aliyê psîkolojî rewşa wan xerab PKK wan tasfiye kiriye. Orhan Aydın berî ku Alî Heyder Qeytan tasfiye bikin, Orhan Aydın tasfiye kirin. Orhan Aydın yekî ji zindanî û girtiyên PKK û kadroyên pêşeng bû. Dewleta Tirk hukmê e'damê, qarara e'damê, biryara e'damê di heqê wî stend, lê pêknanî PKK vê biryara hane pêkanî. Dewleta Tirk biryara e'damê di heqê wî de derxist ji ber ku wekî cudaxwaz, wekî xayên, wekî terorîst mafê dewleta Tirkê yanî bi vî rengî biryarekî wî de derxist, dewletekî faşîst e. Darbeya 12 Eylûlê wê çi jê derkeve? Lê derbeya Apo Apo gelek cara darbe li hemberî PKK li darxistiye. Di Kongreya Heştê û di dua de darbeya yekemîn, di Kongreya Sisiya de heştê û şeşa darbeya duemîn, di Kongreya çara de di sala notî de darbeya herî giring, enqîlaba herî giring a Apo li beramberî PKK çêbû, ja kesên ku pe Apo wan dikuşî wan navê wan dikir tasfiyecî û êm mêr û mêrxas û qehremanên mezin û bilind Apo û serok Apo Abdullah Öcalan xwedê da pêş û kesên ku pê yanî alîkariya vî tiştê han dikirin Cemîl Bayîk, Reza Altun û Alî Heyder Qeytan jî ji wê rêzê bûn yanî. Alav wên Apo bûn. Wê çaxê yanî çareseriya demokratîk wa însanî wa axlaqî a rihê hevaltiyê ku PKK pir behsa wê dike, beramberî hevalên xwe yên nexweş ê di hundirê rêxistinê de kuştin bû. Ê ku ji aliyê psîkolojî rewşa wî xerab, PKK wî naşîne nexweşxaneya psîkolojî ji ber neyê gotin ku endamên PKK, hevalên PKK hişê xwe wenda dikin, dîn dibin, wekî rehmetiyê Orhan Aydın û wekî Alî Heyder Qeytan PKK wilo nake. Yanî çawa çêbû Alî Heyder Qeytan dawiya emirê xwe dîn bû, digiriya û kesek nebû pêr biaxive qey yanî diçû bi kevirar û bi pisîkar û bi kûçikar û bi dar û berar re diaxivî. Yanî rewşekî wilo xerab çareseriya demokratîk a PKK di vî warêhanê de tasfiye kirine. Ez bawerim biryar ne bi tenê biryara Cemîl Bayîk bû, biryara bi şêwra Apo jê xeber gî haştibû Apo, Apo jî wê çi kesek li cemî tune ye kê herî şêrîn li ber dilê wî Apo wê çaxê Musteşarê Mîtê Hekan Fîdan bû. Mît û dewleta Kûrî li ber dilê wî şêrîn bû, ne Alî Heyder Qeytan, ne Alî Heyder Cîleson û ne nizanim kî yanî. Demek PKK bi vî şêwazê hanê bi vê çareseriya hovane, bi vê çareseriya pîs a kirêt hevalê xwe Alî Heyder Qeytan tasfiye kir. Berê jî me behs kir, birayî wî Hüseyin Qeytan jî niha li Başûrê Kurdistanê tek kes van meselê han dizane û dema li medya PKK de nere nas dike ku medya PKK heya çi derece sextekar, birokar, derew li gelê Kurd dike û dizane. Heta niha tişek ji helwest jî li hemberî PKK derbarê kuştina birayê xwe tu daxuyanî nedaye û gerek bide yanî. Hüseyin Qeytan wekî nivîskarekî, wekî helbestvanekî
وەکی شۆرەشگەرێکی بەرێ وەکی کوردەوارێکی نەها بەرامبەری کوشتنا برایە خوا لە هەمبەری پێکێکێ دەبێ خۆی هەلوەست بێ ئەف بێدەنگیە هانێ حسێن قەیتان ئەوژی وەکی شیریکاتیە کوشتنا برایوی تێ ئەس بە حەسێ بم یعنی علی حەیدەر قەیتان بڤی رەنگی تەکەس هاتی کوشتن یعنی ئەv ئینفۆرماسیۆنن ئەv ne şirovene dema ku Elî Heyder Qeytan bi vî rengî were kuştin Orhan Aydin ew jî ji ber rewşa tenduristî a psîkolojî a xerab hat kuştin û gelek kesên bi vî rengî demekî guman pir heye li ser kuştina Rıza Altun yanî ne firokekî hatiye û Rıza Altunê jî Silêmaniyê lê xistiye û birîndar bî û dawî Rıza Altun jiyana xwe ji dest daye li 2019 de Elî Heyder jî li 2018 de heq wasa sal derbas bûn PKK çima eşkere nekir yanî piştî ku Xanî TV eşkere kirin Selîm Çirûkaya Hoşeng Gosê behsa bûyera kuştina Elî Heyder Qeytan kirin çima PKK eşkere nekir baş e PKK wê kengî kuştina Nurdîn Sûfî eşkere bike PKK wê kengî kuştina Ciwan Brahîm eşkere bike yani ev kesên ev bûyerên ku heta niha PKK wan elan nekirine kesên ku wan nedane diyar kirin yani kesek tune biya qadroyê PKK ê li Rojava ê li Başûrê Kurdistanê biyaqa wan bigirin ji wan re bijin dilê xelkê rehet bikin yani guneh e diya Ciwan Brahîm heta niha we jê re mesele eşkere nekiriye û we negotiye ku we kurê wê tasfiye kiriye guneh in ya evan kesên wendayî dibên çarenûsa wan were eşkere kirin xelas PKK yanî berdewamkirina derewa wekî fabrîkeya vir û derewa îdî yanî çiriyayî û diriyayî û eşkere bûyî yani nema tu wate nema ji veşartina van meselê hanê de di dema sosyal medya di van demê me yê ku em tê de dijîn baş ez ê biçekî behsa Elî Heyder Qeytan bikim ku çawa PKK wî xera kir yani Elî Heyder Qeytan piçek hestî wî nivîsandina helbestê hebûn dema ku mil erşîfa PKK rojnama serxwebûn salên heştê û dudo berjor taybet ji marên kevin ê rojnama serxwebûn me hin tekstên Elî Heyder Qeytan dîtin tekstên edebî helbest hewldanên bi vî rengî hebûn yani di nava PKK jî di qaşo Elî Heyder Qeytan wekî edebiyatçî wekî nivîskar wekî helbestvan de hat naskirin ha ez ezmûneya wî teksta wî nadirxînim ev meselak dine tiştekî wilo hebû şit yan jî bizra yan jî tovê dahênanê wêje û edebiyatê di nava kesayetiya Elî Heyder Qeytan hebû lê Elî Heyder Qeytan di nava PKK de gihaşt qonaxekî ku bi vî rengê hane li ser xwe biaxive ku Elî Heyder Qeytan dibêje dibe ez wekî pîçekî wekî bêjiyekî li ber deriyê camiyê malbata wî dê û bavê wî danîne ber deriyê camiyê PKK me girt û me mezin kir û me xwedî kir û xwedî li me derket yani heqaretekî wilo pîsbûyînekî heya vê derecê li xwe kir Elî Heyder Qeytan ku PKK piştî heq xwasta xizmet ji PKK re kir dawiya jiyana wî PKK wî tasfiye kir piştî heq xwasta devê xwe û çavê xwe û guhê xwe ji qirêjiya apo girt bû şirîkê apo dawî jî PKK wî dawî dîn bû ev mirina yekem mirina duwem jî normal e yani wî tasfiye kirin dawî li jiyana wî anî Elî Heyder Qeytan ji kongreya di duwade ji xwe
زوجي بو يعني جناوي جميلة مركيت مقي خشكا يلدرم مركيت حتى أنها صاغة جمع هبو كو هاتي كشتني هاتي تصفية كرن حتى أنها صاخة لقور انفرماسيوني كش مرخات قوتن كو سحر أو باقي قرار براي حقي قرار بهبر زوجين حتى أنها لجياني دكارب آخذ دكارب لسر راستيا آبو بآخذ لسر سختكاريا آبو بآخذ ولسر چیروکا علي حيدر قيطان كو درگسيوي بو ميريوي بو كابتش رنگي تيكليا جناوي بو يعني و تيگوتن كو جميلة مرگيت پر اشكنجه ديتي دناوا پکه ده و حامله بو دجاني بو يعني هشتن كو بري خو باوج و زاروكاوي باوج ناوا آگر يعني تشتكي ولو هوفانه بوي وحشيتا هاني ده ناوا فككي ده بسري جميلة مركيت هاتي هجاي بالرومان هجاي بفيلم السينما بچي شيوازي هوفانه بچي سختكاري علي حيدر قيطان جميلة مركيت فروت ريخستني فروت آپو تي گوتن كو آپو لدورا جميلة مركيت جي دگريا هنا دو قناغا كو جميلة مركيت دناوا فككي دبو برا جميلة مركيت دركيف بيجنا اف ناراست اف بوير ناراست وان انفرماسيوني هاني سرا راست بك از هيوي ديكم اف همو جنين كو ضرر و زيان جدستي آپو ديتنه دركيفن بآخبر نها جميلة مركيت صاغه ولسر هشي خوي ودكاره نرينا خوش بو ديروكي بيجي يعني دما كتبينه اف تسليم بوينه هاني اف چيروكا هاني كو گياشتي في قناغا هاني ما يعني چاوا چي بو اف روش انرجي وهيزي نادر جميلة مركيت كو بچكي راستية بيجي راستية ديروكي بيجي راستية آبو بيجي راستية فككي راستية علي حيدر قيطان بيجي جبو ديروكي جبو ما جبو نفشن بي بزلالي بويركي باخذ از بمقي دم هاتي وبر درنگ ماي علي حيدر قيطان ده حمو قناغن جيانا خو يكج ايزنگن آبو بو يكج آلاوين آبو بو ايكو يعني ديكتاتوري و سختكاريا آبو ده هندري پکكي ده خورد كر و پاراست و خوشك كر حقي هاشت قناغا كو يعني پکكي بكشت علي حيدر قيطان جي بري في جاري جي دهن خلق هذا بحث كريه كو جنا حاملي يلدرم آيتن يلدرم بدست علي حيدر قيطان للبنان اللي بقاعي هاتيه تصفيه كرن آپوج جه صلاح الدين چليك خوستيه بكشه صلاح الدين نكشتيه علي حيدر قيطان چويه كشتيه علي حيدر قيطان لأوروبا جي يعني حاضريا تبلي بويرين كشتنا انسانا تصفيه كرنا انسانا بيه للولاني بفي شوازي لچیه يعني دقلك قناغا دجيانا ويد نافا كشتنا انسانا دو كشتنا كادرين PKK برپرسين PKK جن مير روشكي يعني جيانكي ولو بيرومتي زيانكي كجري جيانكي سختكاري زيانكي كلكي كريتو نباش كداويجي اوجي بو يكج قربانيين كرياري خو و كرياري ريخستنا خو كل روشاوية بسيكولوجي كلكي خرابو وبو سدم
ku PKK ji bo wî rewşa wî tasfiye bike. Reza Altun kesayetiyekî yanî li gor ez behsa informasyonên normalê vê ku li ser sosyal medya heye di pêncî û şeşa de hatî dinyayê li Kayseriyê û li heştê û di salê heftê û heşta de heftê û niha de hatî girtin notûyekê de hatî berdin ev informasyonên ên normalê ku li derbarê Reza Altun heye. Reza Altun li hemberî Rojavayî kadro bigire welat parêz bigire. Gotinekî wî gelekî qirêj heye. Gelekî tê naskirin heye. Di nava PKK de tê naskirin. İlham Ehmed û Aldar Xelîl û Şahîn Mazlûm Ebdî hemû vê meselehanê dizanin. Gotina Reza Altun mi berê jî behs kiriye zê dubare bike. Reza Altun digo Rojavayî Kurdê Rojavayîyê herî baş ez wî $100 dikirim. PKK hesab jê nexwest. Rojavayî di nava PKK jî de hesab jê nexwestin. Yani Aldar dikarî gotana na hevalê Reza tu şaş dibêje wela yani heqê me $75 ne $100 tu gelekî te biha kiriye. Yan jî dikarî bû gotana na Aldar Xelîl dikarî bû gotana na wela heqê me $135 yani ne $100 te heqê me kêm kiriye ez qebûl nakim yani. Dikarî bû vê jî negotin. Hesab jê nexwestin û ji PKK jî nexwestin ku rabe hesab ji Reza Altun bixwaze. Reza Altun bi vî şêwazê kirêt û nizm û erzan li kadroyên PKK li rojavayîyên di nava PKK de bi vî şêwazî dinerî. Mixabin ev tişt hebû. Dema Reza Altun yani kiryarê wî pir qirêj ji ê ne baş jî hene yani. Ji bilî ku tevlî ew jî tevlî dîktatoriya damezrînarê yan jî êzingê dîktatoriya Apo ji salê nod û yekê û berjor. Yek jê Reza Altun bû. Ev kesên ku Kongra Çarê de Reza Altun nav de bû. Kesê ku ji nod û sisiya nod û çara dev ji PKK berdan jî Reza Altun li dijî wan sekinî yani. Li dijî heta ez dikarim bêjim li dijî Cahide Şener û malbata Cahide Şener ku niha li Swîsrayê yek ji kadroyên pêşengê berê PKK ew Sekîne Cansîz hevalê hevdû bûn û li hemberî wê û diya wê û ev Reza Altun gelekî dilê Cahide Şener îşandî yani. Hevala wî ya zindanê hevala wî ya rêxistinê gelekî Reza Altun pir pîs nêzîkî malbata Cahide Şener, diya Cahide Şener bû. Ne tenê wilo yani kesayetiyekî bi vî rengî û di hundirê serkirdeya PKK de mabû. Niha Elî Heyder Qeytan Cemîlê Mergît jina wî yan jî dergîsiya wî hebû. Reza Altun jî Gunul Atay dergîsiya wî bû. Hevalê hebûn hîna dema zankoyê de bi hev re bûn, bi hev re tevlî PKK bûn, bi hev re ketin zindanê, bi hev re ji zindanê derketin. Di sala nod û sisiya li Şamê Gunul Atay dergîsiya nîşanlî hûn çi dibêje bakurî hûn çi em dibên dergîstî yani. Gunul Atay ji mala Apo ji mala PKK di reve nîvê şevê xwe teslîmî sefareta dewleta Tirkiyê dike û ji nav rêxistina PKK di reve. Piştî heqwa sed sal di nava PKK de ma, di hundirê zindanê de ma, di rojiyên birçîbûnê li gel serkirdeyên PKK, damezrînerên PKK destpêkê ma, ha Şamê 2 sal nema ji nav PKK ji mala Apo ji mala PKK mala onderlêk mala serokatiyê reviya. Kî
Gunul Atay der destgirtiya yancı dergisiya Rıza Altun. Naha Ali Haydar Qaytan çu u Cemile Mergit ma. Rıza Altun çu hat kuştin, naat kuştin yani مجو guman li ser heye. Lê Gunul Atay hîna heye. Li gorî me îdî dem hatiye ev jinên mexdûrên PKK. Evê ku di nava PKK de gelekî êşiyane. Ji destê PKK gelekî êşiyane yan jî ne êşiyane. Ev jinên ku bûne qurbanî. Hinek jin di nava PKK de kêfxweş bûn jî. Li gorî li xweşa wan de dihat yani tiştê ku rewşa ku di nava PKK de dijiyan ne hemû hinek. Sertiliyan tên ji mar pişt rew jî dev ji PKK berdan yani. Ez karim di vir de hinek nava bêjim yani. Ev jin îdî hat dem hatiye ku biaxivin. Kesîre Yıldırım sağ û gerek biaxive. Berî çend sala jî min gotî dem hatiye û pir dereng maye ku gerek Kesîre Yıldırım biaxive. Rastiya Apo eşkere bike. Rastiya PKK eşkere bike. Wek şahid ne kêm ne zêde gerek biaxive li ser vê mijara hanê. Gunul Atay sağ gerek biaxive li ser Rıza çima ji mala Apo reviya. Jinekî ku li ber xwe bide di zindanên Amedê de û teslîm nebe. Çima wê ji mala Apo bireve û xwe teslîmî Sefareta Dewleta Tirkî bike li Şamê demekî tiştekî pir pîs dîtiye, tiştekî pir xerab dîtiye. Ya gihaştî wê qunaxa hanê ku dev ji dîroka xwe û jiyana xwe û keda xwe ya zindanê, keda xwe ya di dervayê di nava PKK de berd û xwe xelas kir. Sağı gerek biaxive. Cemîle Merkîçî sağı gerek biaxive. Hêvîdar zana ku rojnamevan e û di nava medya Kurdistana Başûr de di Rûdawê de diaxive û dixebite dem hatiye gerek biaxive yani. Tiştên ku dema ku ji PKK qutbû nivisand û bi deng qeyd kir û gelek tişt got li ser Apo li ser dîroka xwe di nava PKK de dem hatiye careke din ji bo dîrokê û eşkere ne bi dizî eşkere dem hatiye ku hêvîdar zana jî biaxive. Xanima Hêja Şemsê Qiliç li Brukselê mala wê jî heye û vîla wê jî heye û jiyana wê jî xweş e diya Egîd. Diya Egîd gerek dem hatiye tu biaxive. Apo çawa bû, têkiliya wî bi jinar re çawa bû, têkiliya wî bi ter çawa bû, rola te çi bû? Ji bo axaftinên te bibe milkê dîrokê belkî piçek hinek şaştî û gunehên dema ku di hundirê rêxistinê de we kiribe bi van axaftinê hanê li derbarê Apo, rastiya Apo dibe yani ev axaftin hebe yani çê nabe di quncik mincika de ev jinên hanê ku emrê xwe di nava PKK derbas kirin di quncika de biaxivin û Apo pîs bikin û li ser medya bêdeng bin yani. Heta niha bêdeng in wilo xwe diparêzin û bi tirs hîna ji ewsa û tirsa PKK di dilê wan de ye. Çê nabe. Xanim Şemsê Qiliç dem hatiye ku tu biaxive rojkî ji roja Apo li ser te ji kadroyên PKK vir li Ewropa digot yeka jineka Ewropî wê kir milîtan. Ev axaftinê Apo bû ne kêm ne zêde. Ne kêm ne zêde bi vî rengî Apo ji kadroyê xwe digot bi vî şêwazî diaxivî îdî dem hatiye ku tu dereng bijî bersivekî wilo jinane ez nebêjim mêrane ne mêrxasî jinxasî kurdewarî û tu ji Mêrdînê yê û herêma Mêrdînê tê naskirin li gorî înformasyonê ku li ser birê Şemsê Qiliç li cem heyî gerek tu
بجسارت دم هاتیه کت دفترین آپو چیروکین آپو وکه کی جیما آیفر کیا روزرین انزانم نها به ایتالیا شخور رستورانتوان وکری سرکفتی به روشاوی لی دم هاتیه کت بحث آپوش مر بک دمات دناوا پککی دبو تی کلیا نابرا تو آپو لشامي لأوروبا لكينيا روشكي تشاوا للروما بريس آي فرقايا دم هاتيه من بآخر اف كسين هاني كم بحث كري جو قوناغا دامزراندنه حتى قوناغا تسليم بوينه جي كثيرة يلدرم بكره حتى كنت آي فرقايا اف جنين كنت ناوا بكاكي ازولو وان حساب دكم مغدورن قربانينه ایشیانه دناوا پککی جبو که بچکی وجدان خو راحت بکن آخافتنی وان به ملک دیروکی ام لبندا دولتا کور نمینن ام لبندا جماعتا فتح الله گلن نمینن جمر هناك فيديوي آپو اشکره بکن جمر بحثا آپو بکن ام دخوازن آپوش دوی وناس بکن نش دوی دولتا کور دم هاتیه ون بآخبن افتنی بسن اگر اف بآخبن راستيا آپو وكي عينكي وكي مريكي وكي آوينا لهمبري ديروكي لهمبري قلي كرد ور تكسكرن ور زلال كرن بيچو قيسة خاپوي بيچو قيسة سختكاره بيچو قيسة جنين كرد ايشان دي وبريندار كري وبيس كري سروكي نووي جمرن بحثا جينولوجيا نهادك جن وكي نتوا جن وكي نزانم چه و بري خود ده پروينه و پس نه پروينه ده بيج تجنه کی وصا يكو ليكولين اركولوجي گرك لسر توار كرن كي سروك نووي سروك جنا اف جنين هان يكو مناوي وان گوتي دحقات وان هنه صدقات وان هنه ناوا پککی ده درواي پککی گرك ايدي باخ